هێویە دل سبا من bi te dest pê kir sibeheke xweş û bişahî ye hêviya dil û ciger rojekê tu bibe ya wî ye siba tevhengivê şêrîn ji lêvan têr vexwim me ye serxweş kir can û rewan serxweşê dîtna te ye xeyalê te bi min re heval herdem li ba min amade ye jê têr nabim ez tu car têrbûn hîn pir dûrî me ye kengî ez û te bi hev gin ku bêjin me bûk û zave ye çendî pesna te bidin hindike ava zemzemê ji dilê te ye çavên te ji min re Keዕbe dil li derdora te diçe û tê ye sîngê te ji min re mishefe çendî ez dixwînim çi xweş wate ye dilê te agirê pîroz li erdê çendî disocê dibêjim mahîn heye rind û bilind e bejna te bê qusûr e û ger hebe qusûra me ye di ciwaniya te de min nedît qet Belqîs bi husna xwe li hember te kî ye li hev şaş bûn peyv û ziman di wesfa te de ma tu kes heye xuda afirand bi xweşikî ma gotin li afirandina wî heye